Belê temaşevanên hêja nuha jî em derbasî Stenbolê dibin. Karvedanên ser êrîşa ser Hewlêrê. Ebdulhekîm Beşar cêgirê Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriye ji Stenbolê li gel min e. Dem baş Doktor Ebdulhekîm. Kekê Ebdulhekîm ji wê pirsê dest pê bikim. Êrîşeke ku li hemberê paytexta Herêma Kurdistanê pêk hatiye hebû şevî din. Helwesta we dixwazim destpêkê de werbigirim. Fermo kekê Ebdulhekîm. Yani ew êrîş her kesekî demokrat Kurd û ne Kurd wê êrîşê şermezar dike. Yani îdana gelekî xurt dike ji ber êrîşek terorîstî ye. Ne bes ji Kurdayê dijê mirovatiyê ev êrîşên bi vî rengî dijê mirovatiyê ye. Ji ber wê her kesekî welatparêz û demokrat her hêzekî heger hêzên siyasî bin heger dewlet bin pirê wan ev êrîşanê şermezar kiriye ji ber êrîşekî terorîstê bi hemê awayê xwe. Doktor Ebdulhekîm niha Hewlêr wekî paytexta ewle, aram, ne bes li Iraqê li tevayiya herêmê wisa tê naskirin. Hêzên navdewletî, dewletên derve vê rastiyê gelekî baş dizanin. Armanc ji vê êrîşê têkbirina ewleyiya Herêma Kurdistanê, taybetî Hewlêrê, çi sûda wê ji bo Iraqê, ji bo navçeyê dikare hebe? Nirxandina te ger bigirim. Ez bawerim yanî ev êrîşa terorîst sê mescê wê hene. Yek jê ji bo Herêma Kurdistanê taybet e û ev nearamiya li tevayê Iraqê divê li herêmê jî çêbibe. Ji ber çiqas herêm lawaz bibe hoqas û ecendên hêz dewletên îqlîmî wek Îranê pêk were. Madam herêm serbixweyî bi qewet e di rêgirtinê li ber wa ecendê ê terorîst tê disekinîne. Ji ber wê yek ji wan ama gi herêmê lawaz bike. Yan di dua dixwaze ew têkiliyay taybet nav hikûmeta herêmê û hêzên demokrat nav dewletî wek Amerîka, Britanya, Fransa têk bide, ji war dibêje herêm nema aram e ji bo we, nema aram e. Sisiye Mescek ji bo Kurdê welatparêz ne ji bo bes herêmê bi tenê. Ji ber herêm rast neheya esayî paytexta Kurdistana Iraqê ye lê neheya siyasî paytexta her Kurdekî welatparêz e. Her Kurdekî ji welatê xwe re viyayî ji ber zilm û zorê herêm cî yer dîtî ew mêvan kirî ew pê xwediyê malê ne mêvan kirî ew name ji bo kesê welatparêz jî. Ji ber wê name li gelek ciyayî li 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 xelkên Kurdistanê yê, ji bo hikûmetê yê, ji bo xelkê navdewletî, ji bo Kurdê welatparêz. Di her du vê çerçeveyê de bigirim dest piştî êrîşa Hewlêrê raya giştî ya Kurd Kekê Ebdulhekîm bi awayekî gelekî berfereh Hewlêr girte dilê xwe, piştgiriya xwe ji Hewlêrê re diyar kir çi li her çar parçeyên Kurdistanê bê, Çi li diaspora bi vê sekna aliyên yanî raya giştî ya Kurdî tu çawa dinirxîne? Ne ji ber min got yanî wek Hewlêr lê nerin herçi Kurdî ki welatparêz Hewlêr nerin paytexteke xwe ne bes ji bo Herêmê Kurdistanê. Lê tiştê gelekî tê xwestin ez bawerim di vê qonaxê de ew partiyên Kurdî Kurdistanî li Kurdistana Iraqê ew bi xwe lêvegerekê ji xwe re çêkin nas bikin kî dixwazin herêmê aramiya wê têk bidin û li dor hikûmetê û serokatiya hikûmetê vehor bi rengekî taybet yanî bi xilas ne bi rengekî şeklî û li dor serokê miletê Kurd Cenabê Mesûd Barzanî bisekinin dem karibin ji vê qonaxê derbas her qonaxek xurtir û baştir. Sekna aliyên navneteweyî tu çawa dinirxînê Keke Ebdulhekîm ji neteweyên yekgirtî bigire heta Yekîtiya Ewropayê heta bêje hemî welatên Erebî ê navçeyê her wiha welatên Ewropayê vê vê sekna piştgiriyê bo Herêma Kurdistanê tu çawa dinirxîne? Belê ji ber ew yanî ew ew hêzên ew welatên taybet welatê xerbî Yanî Kurdistana aram ji bo wa jî baş e, berjewendî wa jî pêk tên. Ji ber dever tev de hek Sûriyeyê, hek Iraqê, hek Libnanê, hek Îranê dever tev de ne aram in. Ji bo wa Kurdistana Iraqê deverekî gelek aram e, karên karê xwe siyasî, karê xwe diplomasî, karê xwe aborî yanî karin ji bo xwe, ji bo welatê xwe Kurdistana Iraqê bikin hêrînek, bikin meqerek. kar bikin ji bo li wê derê. Ji ber wê ez bawer im weke aramiya Kurdistana Iraqê, aramiya Hewlêrê ji bo me pêwîst e, ji bo wana hêzên navdewletî jî pêwîst e û ji wan tê xwestin ge têkiliya Kurdistana Iraqê ji ji merhela ji asta ji texalî û îdayê derbas bi asta karkî hevbeş wê çawa aramî Kurdistana Iraqê berdewam bibe, wê çawa di wecî terorîstê bisekine, wê çawa Kurdistana Iraqê pêş xîne taybetî wehdê warê aborî de, warê esayî de, warê esayîşê de, warê emnî de gişî gerek ev hêzên navdewletî li kêlek wê bisekine. Ji me Kurda çi tê xwestin Kekê Ebdulhekîm? Taybetî aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê bi giştî jî aliyên Kurdî çi ji me tê xwestin? Yanî min got weke Kurdên ji dervê Kurdistana Iraqê yanî xwedan xuyanê kirin Kurdistan em pê yanî em pê re ne em li kêleka herêmê disekinin bi hemû awayê ku em karin. Lê ji bo Kurdistana Iraqê taybet ji bo herêmê tê xwestin ji wan partiyê Kurdistanî lê vegerê ji xwe re çêkin. Dost ji milê Kurda ji hevdû zelal bikin. Kî dijminê Kurda yê, kî dixwaze Kurdistanê têk bide, kî dixwaze herêmê têk bide, kî dixwaze şerê aramiya wê, şerê aboriya wê dike, ez dijim diyar e. Gelek lêvegerek ji xwe ji war çêbibe û bi rengekî din piştî wê lêvegerê li dor serokatiya hikûmetê bicivin, bi ixlas û bi kurdewarî de çawa karin bi hevdû re Kurdistanê biparêzin ji ber lawazkirina Hewlêrê lawazkirina pirsgirêka Kurdî bi tevayî ye. Kes pê xurt nabe. Spas bo te Ebdulhekîm Bişar Cîgirê Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriye ji Stenbolê tu mêvanê me. Gelek spas.